Bûkê xelkê zîzok in, ne barût û gêjok in. Wellahî yadê ez zîrek im, ne wek xelkê sisek im. Ya Rebbî ka min çi kir, min devê karîzê vekir. Wextê kiras veçirê, hêj xwe bi te neçirê. Te bêedeb û bêrêz î, te har û tevgirêz î. Çi bi hesen û cemala, bilbil ji ber wê lala. Xwedêyo çi bi dohna, hemî hingiv û rûna. Yê xelkê dayikeke lê ê min tenê didona. Tu çi tu va gotinê xweş ji kê re dibêjî? Ez hingiv û rûn û dayik. Bismillahirrahmanirrahim. Katib Xwedê ke yadê bêja. Dilê te diçê çi? Pizza. Gato. Minaqîş. Hmm. Kirazekî bûçik. Hmm. Tu dixwazî herî Kurdistanê? Tu dixwazî? Îkazê me jî çi şerîke hene? Blue Sky Aviation. Blue Sky Aviation. Ji bajarên Düsseldorf, Hannover û Munîh ên Almanyayê ji bo Hewlêrê bi seferên bê rawestgeh di xizmeta we de ye. Seferên me di bin çavdêrî û kontrola Lufthansa Teknîkî AG de ye. Bi hêviya geştiyariyeke xweş û baş xêrhatina we dikin. Blue Sky Aviation. Ev çi ye vêca? Teyara yekser hata Hewlêrê. Hîn min te germ nebûye te digihêjî. Hanî Blue Sky Aviation ya no yan ez naçim. Erê ya de erê. Em çi poşman bûn. Yadê Me metarî Tirbespî Zîraê dîtiye û me yê Qamişlo jî dîtiye. Rê bi ecêba vî metarî min nedîtiye re benê. Ka teyara min kan yaw. Xwedê zanî va min şifêr dît. Keça min law ev dire blûska vêşna. Belê xaltîkê. Keça min ka şifêr kanî. Şifêr teyarê de ye xaltîkê. Ama ji kerema xwe re kursiyê pişt şifêr bide xetka xwe. Yadê min got qey koronayê kes nay va ew qas alem virin rebenê. Erê xweha min, hingî wesfê Blue Sky Aviation dan, min gotibû ka xwe gune bi wê bê ez naçime Kurdistanê.